Ev der bajarê Qamişlo ye. Gelên wê bi xwe bi xwe însiyatîf girtine û li nava bajar xweparastinê dikin bînerên hêja. Ev ên dîmenên rasterast her kes ketiye nava seferberiyê de. Ya bo hûn çi dibêjin? Îro weke gelê Qamişlo hûn derketine we seferberî îlan kiriye. Hûn parastina xakên xwe dikin. Xwe di hemû derê de gelê Kurd ev civak civak li xwe xwedî derdikeve û parastina xwe dike. Heger em vegerin li dîrokê gela çi dîktatorê heyî bi destê gela çûbû. Gel îcar karibe parastina xwe bike. Wê çaxê ji bo xatirê ku em nebêjin tenê qewetek heye em wê qewetê kêleka wê disekirin, em ê li pêşiya wê qewetê bin. Ev gela heye ji bo xatirê ku yek qeweta xwe biparêze bi gojikê xwe û xaka xwe û rûmeta xwe biparêze, rûmeta xwe bîne. Zor spas. Ev in atmosfera bajarê Qamişlo her kes li ser piya ye û parastina bajar û xaka xwe dike bînerên hêja.